Di dîrokê de xuya ye nag Amerîkî ti bawerî bi wan nebûye li mesalihê xwe geriyan. Wextê şervanê Kurd bi wan re derketin şer piştî xelas bû. Mesalihê wan ket ji Qamişlo vir de, ket petrolê de. Ji xwe li vir parastin. Lê ji xwe Rûs jî ew jî bi xwe dîroka wê xuya ye û mesalihê wê bi nîzamê re ye. Ne Rûsî û ne Emîrkî pişt wan nayê girêdin. Nû va li ber çava xuya ye. Mesela Efrînê do bi xuya kir me re bê çilo jê derketin û dan vanê de. Yanî hatin mesalihê xwe dimeşînin. Bahweriya me bi quweta me heye. Îro ro gi em destê hevdû bigirin. Ev kesê gi hatine Rûs bi ke Emrîkan bi her yek ji bo bercewendiyê xwe yî şexsî hatiye. Ji mesleha xwe re hatine. Ne gi ji kula çavê mer ketine. Mesleha xwe re hatine. Em dibînin derecake bawerî wê bi Emrîkana bê kirin bêhtir bi Rûsa. Mînakek ez karim bibêjim, Îtîfaqa Soçî çêbû di orta Putin û Erdogan de, dest civat xelas bû, daxwaza Rûsa a ewil kir ji hêzê Qesedê xwestin ku 32 kîlometer vegerin an em ê rê vekirin ji dewleta Tirkiyê êrîşî we bikin xwîn û pevçûn li pêşiya we heye. Ev uslûbekî dikaribe. Gava yekîtî Kurdî hebaya ji xwe nedigiyan vê qonaxê û nedigiyan vî şerî û nedigiyan vê xerabiyê. Lê em bi hêvî ne Kurd tev di li hev vegerin. Ehzabê Kurdî çi muesesatê medenî bi li hev vegerin, li hev rûnên, herin Şamê ji xwe ji ber karê me li Şamê dibe ne ji derve dibe. Nerîna min ino hikûmetikey dewleta Sûrî heye wa wa giyabana hevdû ino dûr û ewelen û axîren em giş Sûrî ne em ê vî welatî ne yanî ewaya çêtir bû di raya min de ino dewletikey qaim e wextê ew destê xwe dabana hevdû çêtir bû. Gi destê hevdû bigire, yekîtiya xwe ave bike, em ne bi hecetê ti kesî ne. Gi em yekîtiya xwe ave bikin, em ne bi hecetê ti kesî ne. Wextê gi îro ro gi Rûs bi, Gi Emrîkan bi Emrîkan rast e destekek da me, bes îro bahweriya me bi quweta me heye, bi ti kesê di nayê. Em bêjin wek mala kurdî, gi li ser hev bin, hêzên me li ser hev bin, hêzên siyasî, li hevkirinek, lêvegerek siyasî çêbibe, nûner. Ev ê hanê wek dibêje gava yekê ji parastinê, gava didwa, em giş zanin em îro beşek in ji Sûriyan in, Wed'ê kurdî bi mesela mantiqê ew ê li Şam çareser bibe, bi rejîmê re bi ew bi tiştekî din bi wed'ekî din ê re bi ew ê çêbibe ev yek. A duduya garantiyek navdewletî ew ya herî muhim ew e di neqeba me û rejîmê ji bo bibe daminek ji ê îtîfaqekê re di pêş.